جخوا د چند سالین بوری دا باران لهرێمê kêm bûn û berhem ne baş bûn. Lê sal ji ber pirbûna baranê yek ji mewsimên herî baş li herêmê encam da. Dîsal mesela pirketeke biro cot girana, mazot girana, her tiş girana degwarî. Toxima giranî hatê degwarî. Magî deyê kirî kirnekî fekir bin. Prîsana deyê kirne kirnekî ye. Yani insan ne zengîne insan bir haberê. Bara binî xanî xelkê xirabane, tiştê xelkê xirabane degwarî biro. Metirsiya herî mezin agir e û gelek sedem hene got agir pêkeve û taybet rewşa hewayî pir germ e û ew jî dibe alîkar got agir gur bibe û vemrandina xwe pir zehmet e. û ta niha hîna cotkaran çinandina xwe nekirine. Di encam da ta niha li gelek gundên Kobanî agir pêket û bi sedan donim şewitîn. û taybet erdên li ber riyan got avîtina coğreyekê dibe sedema şewitandina bi sedan donim erd. Îsal jî mişkile potos tenane. O pêr li vê gundî cîrora me em bêjî vê gundî cîrora me şeron wê de. Or pêke devê dorê pênce şêst şewitî. Zonê amîna qile wot kine potosan, wot kine potos tenane. Dehîna qile jî em dixwazine qosî konin millet ra degî mere millet gişkî İko kuzu berre da coğrê xwe ew ê xwe hacê hebin misilmanê feqîr yanî gîj xwedê dinêr vê mewsimê dinêrin. Em dixwazine haca arî xwe hebin ew heya çend rê din potus temagî çûne hêlê berî merî were heya vê derê. O wekî dijî em dixwazin selametî bê millet îstîfade bin yanî bişewîtê yanî hesab bike ku êzadê meran bê bişewîtê çiqa çetinê. Cotkarên Kobanî diyar dikin got sedema derengbûna çinandinê ew e got patosên herêmê berê xwedan herêma Cizîrê û çend patosên manî jî têra herêmê nakin. û me tirsiya xwe anîn ziman got mewsima wan bişewite yan li erdê bimîne. Patosê me çûne ji xerkê re çilne. û zadê me jî êr çetkinekê ye. Yek ji xwarakê çetkekê dise kun çewitine. Wanî bê em tiştekî faydê nabin ji vê ziraetê îsal. Hêjaya gotinê got ji sedî not xelkê Kobanî di çandinê da dixebite û abûriya wan bi berhemên mewsimê da girêda ye û ta niha jî ev mewsim di metirsê da ye. Mewsima hîsal yek ji mewsimên herî başin di 20 salên dawî da li herêma Kobanê û cotkarên herêmê li benda berhemên başin. Lê ji ber derengbûna çinandinê hinek erd rastî agir tên û bi dehan donim jî wekî va erdê em têda sekinîn agir pêk hetin. Mahmûd Balî dengê Amerîka, Kobanê.